Ez efrînim. Di xwîna min e hinî germ da te bi tundî vedişêrim. Berî mirineke bêbext ez ê bigihêm te, bû li gel te jiyanek bir û mektar vebikim. An ji bilî wê ez ê mirina xemilî bi te pêşwaz bikim. Mirin û jiyan her du tûyî, Kurdistana biçûkî, efrîniya min. Ez ê berê kêliya mirinê xwe ji te re bêjim çendî ji te hez dikim. Çendî xwîna min ji avakaniyên te hez dikirin. Serpelên zeytûnê hêsrin min in, lê sar nabin eger bû te ez mirim. Siyamendê te ya nûjenim, xeca min, ne em mirin û ne jî sêwî bûn, ne ew çûn û ne ew êş bar dikir. Em lawên kûvanê ne, zarokên nalînê ne, evîndarê hêviyê ne û hêvî li Kurdistanê çarmîxkirî ye. Hêsrin te qetrana min e û ez ê zing û darên rûtim. Em besî Newrozan in, agir in, şewat in, ê tûnin. Bi te ra min xwe dît evîndarekî mîdî. Eywana min li keleha semanê ye, birca min e belek di çavên te de ne. Nivîna min tixubin laşê te ye, lê çi bêjim? Eger dijminê evînê, bihiş ji dest me birin. Berî bimirim ji te ra laşê min, li xwe bigire keyf û şahiya min, qet negirî bû min. Ez efrînim û tenê bi bejna te têm. Şehîdekî zindî me, mîrava min. Ez nemînim eger hêsrê te bû min tehîştin dîl. Eger serê te mata wan dî ji diz û newêrekan ra. Tenê dijîm, dema ku tûla evîna min li bilindî çiyayan deynî û dilê xwe sezilê min dî û bi şehnazî serî hildî. Ez nedûrim, dûr nebe. Berê laşek bûm, niha jî ez axim, zeytûnim. Yarê ez efrînim, dil birînim.